Gelî Musulmanê têja. Quran tijî sohbetê te eqîda rast û dirist in. Ewa Xwedê Teala ji me divêtin. Di hukmê me de, exlaqê me de, eqîda me de, di îbadetê me de hemî bes bo Xwedê Teala tenê bitin. Xeyrî Rebbil Alemînî, haşa çi pêxemberekê hatiye firêkirin, yan jî melaîketekê Xudan qedr û qîmet bit, yan melayek bi, seyîdek bi, şêxek bit, yan qebrek bit, darek bit, berek bitin, tu îbadetê Xwedê bi tenê bikî, terka van çendê tenê hemiya bikî. Kesek nayête miqabilî Xwedê Teala haşa lillah Xwedê qebîl nakitin wasîte hebitin. Navbeyna Xwedê û mirova çi wasite nînin. Rebbil Alemîn bêjte pêxemberê xwe, bêjte nîşa alemê bide. Ve îzâ se'eleke îbâdî ennî fe innî qarîbun. Ey pêxember sallallahu ala nebîna Muhammed eger ebdêt min pisyara min ji te kir ka ez ê dîrî wan im an nêzîk im. Heta kelîma qulit di vê ayetê nehate bikarînanê. Yanî wasite xwe di gotinê ji de neyîna bikarînanê. Negotê qul ya Muhammed. Hema mubaşereten gotî fe înnî qarîbun mubaşer ez yê nêzîka wan im. Zatê Xwedê Teala yê îlahî yê li hindaf heft tebeqên esmana, hindaf erşî, hindaf kursî bes ilmê wî, zanîna wî, guhlêbûna wî, dîtina wî dinyayê xirê vedigirtin. Milkî û melekûtî hemiyê digirtin. Tiştekî ji destê Xwedê Teala, ji ilmê Xwedê Teala, ji lutfa Rebbil Alemînê dernakevitin. Ye'lemu xaînetel e'yunî we ma tuxfî sudur. Rebbil Alemîn zanetin kan em çi dikîn û çi di dilê me de ye û niyetên me çawa nin. Xilas. Gelî Bisurmana. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. هر گاوا وی عبد من دعاش مکرد گاوی ده از دعایا وی قبیل کم. و پیغمبرت خود صلوات خود تعالی سر همیا بن همیا دعاش خود تعالی کرین. Kesek neçûye ser qebrê pêxemberekî yan şêxekî yan melayekî. Evê ye gelî Bisurmana. Me'na Qul inne salatî ve nusukî ve mihyaye ve mematî lillahî rabbil alemîn la şerîke leh ve bizalike umirtu ve ene evvelul muslimîn. Vê çenda herê û eqîda paqij û bijîn ku dînê min xas, xalis û muxlis bes bo Xwedê bitin, ez dê bime yekemîn bisurman. Berî hemî bisurman û alemê ez xwe teslîmê emrê Xwedê bikim. Ez xwe bişkênim bo Rebbil Alemînî. Ez îtaê Xwedê pêxemberî bikim. Min îmanê bi wan tişta hebit ew ê Xwedê gotiye min îmanê pê bîne. Min îman bi pêxemberê Xwedê hebit û bi gotin û kiryarê wî ew ê wî nîşa me dayî sallallahu aleyhi ve sellem. Ev ê dê mirovekê bisurmanê dirist bitin. Ev ê ev e eqîda wî nebitin mana wê ne bisurman e. Mana wê kafir e iyazen billah. Xwedê Teala me ji ehlê îmanê hesab bikitin. Xwedê Teala eqîda me paqij û bijîn bikitin. Rebbil Alemîn ka çawa em dayne bisurman me jê nexwastiye. Ser vê mînberê di vê saeta hinê de bi dilekê sotî em bibêjin ya Rebî tu me bimirînî bisurman, me bibiye heşrê digel bisurmanê tu rast û dirist. Amîn. Amîn.